Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê li bin navnîşana devera Milan bi min re yê Salih Cemîl Axa Milî Bavê Cemîl rêz û silav ji te re. Serçava gelekî xêr, spas gelekî spas têra xwedê li te be. Bavê Cemîl xeleka me bi xwe ser devera Milanê. Ez dixwazim pirsa pêşî ji te bikim gelo Milan ev nav ji ku hatiye, wateya wê çi? Milan yanî eşîrat hevgirtî îtîhadî ye. Gelek milet ketin nav. Piyê xwe dan hevdu bi kurdî em dibêjin mil. Mil dane hev. Îtîhadek bi hev re kirin. Ji ber gelek miletên hebûn navê wan navê xwe kirin milan, bûn milan. Û gelek qewm ana meselen siyasetmedarê me yê bakur diştexilin wexta ême em kurdê Sûrî em dibêjin qewmî, ê wan dibên milî. Yanî gelek qewm îtîhad bi hevdûr kirine navê wan bû milan. Ev mana wê ye. Ah, yanî anha em bêjin em karin li ser kîjanê baş ana zê ji mêvanê xwe bêjin. Gelo mil dane hev ya ji gotina milla hatin mil dane hev a kurdî ya milla wek mille grûpek Dikarî bêjî mecmûet milel yanî gelek millet. Yanî li gor muerrix Eyûb Giran dibêje dibê eşîra Mila di sala 1025 de esisî ye. Wê çaxê 33 eşîr tev li hevdû bûne. Belê. A ji ber vî awî ji wan dibê milan. Gelek mil in yanî. Milel wek dibêje. Gelek milet in. Gelek milet in. Belê gelek milet yanî miletê Kurd bi xwe yanî gelek êl bûnî yek hevbendiyek çêkirine navê wan bûyî milan. Milan belê. Netîca wê hevbendiyê ji wan dibêjin milan. Bavê Cemîl ev dever yan ev êl qebîle ev dever çend hoz tê de ne, çend eşîr tê de ne? A çend eşîr tê de ne. Divê gi tiştekî em ji van temaşevanê xwe yê car bidin zanîn û bidin xuyanêkirin. Milan du beş e. Milanê Xidir Axa heye êk jê dibêjin Milanê Mezin û Milanê Paşê heye êk jê dibêjin Milanê Biçûk. Milanê Xidir Axa mentiqa wan cuda bû ji mentiqa a tewacida a Milanê Paşê êk dê Wêranşar wek dibêje paytextê wan bû. Milanê Xidir Axa beriya Mêrdînê aydê wan bû. Jêr dibêjin dibê beriya Mêrdînê. Ew jêr dibêjin beriya Mila. Ewil jêr digotin beriya Mila. Dûr jêr gotin beriya Mêrdînê. Nifûzê ê vê eşîrê Milanê Xidir Axa. Ji Mêrdînê teban wê çaxê ev îtîfaqiya Sykes-Picot hîn ew ew sînor çênebûbû di nav me û Tirka de vekirî bû. Di sala 1923 de tenfîz kirin. Îtîfaqiya Sykes-Picot heta 1916 bû. 1923 tenfîz kirin. Hinek êlên ma man li wiyalî û hinek man li viyalî. Heta niha jî xelkê me yî wek dibê ev ê temengewre, emirmezin kes nabê tirkî û sûrî dibêjin dibê serxet û binxet. Tu ji ku tê dibe serxetê têm, tu ji ku de wela ez derim binxetê. Îca ji Mêrdînê hetanî cayê Kewke. Ana te dî navê wî tarîxî Kewkebê Milan e. Ew bi xwe kolikê Milan e. Kolik. Yanî kolikê mila bi mana erş tê. Erşê mila. Yanî kewke êk jêr dibîjin kewkebê mila, kolikê mila. Yanî bê erşê mila. Bavê Cemîl. Li ser mintiqa Xabûr hukmê wan hetanî Tilmecdel evaya wek dibêjê di bin nifûzê wan de bû. Û wexta ku eşairên bihatana ku derbasî mintiqa wan bibana. Îtîmada xelkê ser koçeriyê bû, pez xwedî dikirin û bihatana di vê mintiqa wan de pezê xwe baniyana, bihatana koçeriyê yan divê derbasî nav hilfê wan bibana, nav wan de derbasî hilfê mila bana ew şirûtê wan bû û yan jî wek dibêje xûkitî didan ew xurme didan çi ez nikarin jêr bêjim wek dibê heqê wê ava xwe û axa xwe û çêra xwe distendin. Ev sîfat ev sîfe hebû li cem eşîra mila. Nizanim ka tu pirs kerem bik. Xwezî tu dîs nav navê çiya ji me re bêje. Em dibên çiyayê kew. Ew ana mutearif em dibêjin em bên kewke kewkeb cebel kokeb. Ê te dî tarîxa nih a hatî herifandin. Ko gelek meanî jêr hene. Ko bi zimanê kurdî çiya ye. Kokelê mila, kokelê mila yanî erşê mila. Bi kurdî kokel erşê. Navê wî tarîxî kokelê mila ye. Kokelê mila. Kokelê mila. E. Navek pir xweş e îja ev te'rîba wê ne xweş e. Û rengekî kol kol tê ew şiklê ê hendesî mexrûtî bi zimanê kurdî jê re dibêjin kol û reng û şiklê ê kewkebê mila jî eyn bi wî rengî yê. Ji jor di gelkî zirav û ji binî jî her bi her dere wek dibêjê tehn dibe. Teban gelek nav hatine herifandin mesela dibêjin dibe Buheyret el Xatûniyê. Buheyret el Xatûniyê ew navê wê esasî Gola Simoqiya ye. Dibe dibe Çemê Ceqceq. Navê wê tarîxî Çemê Xinês e. Yanî gelek ev te'rîb bûye û tişt nehatine wendakirin bi rastî em dixwazin ji miletê xwe re van meselana bidin xuyanê kirin û wek dibêjî vegerîn heqîqeta wê û navê wê esasî. Wek ana hinek ji van şofîniyê ê dora me dibêjin dibê dibê ma Kurd bi Abdullah Ocalan re hatine. Ew ê xurifî Xalid Malih. Hinek ji wan dibêjin dibê na dibê bi Sara Şêx Seîd hinek Kurd hatine reviyane. Ê baba yanî va ez ter ez ter mesdereke bêjim. Austin Henry Layard alimekî atharî Berîtanî ye. Di sala 1849 de 1850 hatiye mentiqa Kewke vê mentiqa Hesiça ser nêzîkî Çemê Xêgûr hatiye cem Şêx Mûsê Elî Axa. Şêx Mûsê Elî Axa ew axê milayê êgil wê mentiqê hikûm dikir hetanî Mêrdînê. Ê baş e Rehale Ibn el-Ezreq dibêje dibê 1200 yanî dibê 1225 de eşîra milat vê mentiqê de çi hatiye esisandin. Karsten Neybûr ê Almanî ê li ser serê ê meşhûr bû di resma xeraeta de xeraet çê dikirin hatî di wê mentiqê derbas bûyî di sala 1776 de xerîte resimandiye ji dimrê tewezea ew tewacida cêg û milan li wê deverê bûn ew jî resimandiye em karin van isbatata giştikî biqedimînin ji van kesa re Birayê Elî. Belê, belê ji xwe temaşevan jî dinivîsînin, di dawiyê dikarim gi derfet hebe zê bixwînim jî û dawiyê mêvanê min jî kare dawiyê bixwîn ji ber ku li ser şaşê dimîne. Ana tişek balkêş bû li cem me, ew pêşî te got milanê biçûk û milanê mezin. Ji xwe ev li ber guhê min, ez dixwazim ji te nas bikim. Mala Xidir Axa, gelo Brahîm Paşayê Milî Digihê we yanî bi xwînê yan na? Hew tenê li alî Serêkaniyê bû û bi bi Osmaniya re bû û. Û ew dikaribê wek îmarakê çêkir. Hûn û wî digihên hev? Fermo. Belê. Xidir Axa ew heft bira ne. Xidir Axa yê Keleş Ebdî yê, Kumneqş in, Çepikan û Çemikan in. Nizanim hege min yek ji bîra kirbi, elmuhim evana dibin zarwê bi Hemedê Bamirî ji eşîra Xedrekan. Yanî em û wan wek dibêje Mila Xidir Axa û bira û mala Brahîm Paşa yek in. Lê paşetî çi yê? Ji bo çi gotine milanê ê Xidir Axa milanê ê mezin e wek dibêje. Û ji bo çi gotine milanê biçûk li ser milanê Îbrahîm Paşa. Tev ku nifûzê Îbrahîm Paşayê milî giha merhelakê wek dibê Mîrê Mîranî Kurdistan El Melîk Lezî Lem Yutewec Bil Bitac yanî û derecakê nifûzê wî û bi çi qasî fire bû. Tev li wê jî ji wan re dibêjin dibêjin dibê milanê biçûk. Çima? Ewelen Xidir Axa birayê mezin e. A di dwa Xidir Axa axetî bilwîrasê yanî yekî dayî ê din heta wek dibêjî heta vê lehza anî. Lakin paşetî ritbak Osmanlî yê, ritbe yê, ritbak eskerî yê paşe. Îca tekîden ser vê gotina min ku em û wan jî yek in, û xwîna me yek e û bavkê me yek e. Wek ana ku dewlet wexta ku ku reîsê dewletekê dimire, dewletê din e'lamê xwe dinekisînin. Wek teqsekî vaya. Belê. Wek urfekî. Wexta ku yek ji mala Brahîm Paşa dimir, Milanê Xidir Axa rokê qehwe betal dikirin û stûnek ji konê xwe da tanîn. Wextî bi mesabet neks el e'lam yanî elem dinekisandin. Wexta ku yek ji mala Xidir Axa dimir, mala Brahîm Paşa sê ko sê stûn ji konê xwe da tanîn û sê roja ji qehwe betal dikirin. Îhtîramen û ji birayê wan î mezin re kalkê wan î mezin ilî huwê Xidir Axa yî. Wek dibêjin. A di dwa yanî gelek hewadis di vê sedsaliya derbasbûyî çêbûnê ez karim wexta ku tu pirs bike di wê de jî ez te ispat bikim û Brahîm Paşayê Milî digiha derecakê wexta ku qerara herbê jî distend di wexta wî de kalkên Brahîm Axa hebû bavê bavê min. Di sala 1927 de ji muessisê Berlemanê Sûriyê, ewel Berlemanê Sûrî çêbûyî ji muessisê Berlemanê Sûriyê û di 1927 de bûyî naib jî, naibê ê berleman, naib en muhafazat Cezîre. Muhafazat Cezîre çi bû? Ne eva Anka bû. Yanî Bareşî Ferêt jêr digot muhafazat Cezîre. Muhafaza Dêr û Reqa tune bû. Yanî Bareşî Ferêt, Şerqî Ferêt giştik jêr digot muhafazat Cezîrê. Ew el-naib el-ewwel bû fî muhafazat el-Cezîrê lezî wek dibê temsîla Cezîrê dikir. Brahîm Axayê Milî, bavê Cemîl Axa ê wek dibê kalkê min ê. Belê, belê. Demek ana vî hawî yanî digê çend bava, çend bav gidikşên Brahîm Paşayê Milî digê we. Bavê sêzda. Bavê sê yanî Xidir di axa digên hevdû? E di Xidir axa de. Ew jî dibû kurê. Xidir axa û Keleş Ebdî mala Brahîm Paşa ji mala Keleş Ebdî ne. Xidir Axa û Keleş Ebdî her du layê bi Hemedê Bamirî ne. Mihemed Bamirî, eşîra Xedrekan. Baş. Belê, belê. Ev ev agahî gelkî xweş bûn. Li ser êla ez axivîm ji xwe min pirs te destpêkê te got te got sî sî eşîr, sî hoz yan 33 hoz. Sê eşîr. Eyûb Giran, Eyûb Giran ê muerrix çi dibêje? Dibêje di kitêba xwe de Eşair Milan el-Îttîhadîye. Ew dibêje dibê 33 eşîr ketine wek dibêje. bin siya paşayê mila. İbn el-Ezraq dibêjin çi dibê 25 eşîr in. Êk ketine wek dibêjî îttîhad kirine, ketine nav wek dibêjî hevgirt, hevgirtine. Taban eqwal hinekî nav van musteşriqa de, di nav muerrixa de hinekî tedarib tê de heyî lê bêtir nêzîkî hev in yanî. Îca mere jî carna wexta ku mere van mesadira dixwînê mere jî hetkî istintaj dike tiştên xwe mere mejiyê mere jî tiştna tev li wê dike mere jî istintacat na derdikeve wê. Belê. Bavê Cemîl wek bêhnvedanekê. Lê ji bo hevkî tijî bêhna xwe ana çima îro ez û te wilo ê min kingî kamîra hatî ser min royê min spî bûye te jî qemîsê spî li xwe kiriye ez temaşa çavê wan naêşe niza ê bi xwe ez xwe elas kamîra kêve bînim ela wilo Ya bo dixwazî qemîsê xwe biguherin. Na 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 mane tu biguher ez ê jî biguherim wele. Ez ana Ya bo xweşbûna te ev şewqê vê şewqê didime wey. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji te razî be. Wan vemira kamîra ku gola belkî hebkî bib normal e. Em wilo tişkî gelekî girîng, gelekî girîng. Ma te çixare vexwar ez ê jî vexwim. Ê de vex. Ser serê min. Ji bêhna ji 100 salê ê çûyî ta roja îro ev dever ji xwe min navê deverê lê kiriye û dibi devereke min gotî devera Kîkan jî lê dibi qebîla Kîkan yanî êl û dibi êla Milan û dibi demere bêjî devera Milan jî. Ji 100 salî û vir de tê ji me re hêdî hêdî bêjî bê ev dever ev êl di çi de derbas bûyî. A. Ev devera han ez karim ji te bêjim di sala 1800î de qebailê Ereba hicûmî mentiqê kirin û hatin û ser serê wan şeme. Sala 1806 de. Ji ber li wê dekê ji Siûdiyê reviyan û hêdî hêdî hatin bi alî bakur dihatin van welatê me. Ji wê sehra a reqî rût a ku tiştek tê çênabe, îtîmada wan ser çi bû? Ser kuştin û talankirin û xezewata xezewata bû. Wextê hatin gihan welatê me û dîtin av û çem û kanî û red û deşt û zozan û ev welatê xweş wek divê girrêza wan herikî. Nûra em bi xwe de bûn ev welataya û mêrika jî yanî muharibin eşidda bûn şemer. Çavê xwe berra mentiqê dan xwestin mentiqê di bin destê xwe xistine. Dengê min tê te kake Elî? Belê min kamîra girtî fermo ke. Toxtê da ketin mentiqê û çavê xwe şiyê ketinê hatine xwestinê te'del mentiqê kirine. Dewa xwekutiye li eşaira kirine. Eşaira wek dibêjî xwekutî didan wan. Eşairê ê Kurda ê mentiqê milan nedayî wan. Ji ber vê yekê sê herbê gel sê herbê giran di nav wan û milan de çêbûye. Di sala 1970 de Konê Îbrahîm Paşayê Millî li Hilko li Qamişlo vegirtî. Teb'an wê çaxê Qamişlo hîn ne ava bû. Li vê Hilko bi debit konî li wir vegirtî bû û ew û Şemmer di ehdê Hadî El Asî de wek dibêje ala ebwab el herb bû. Yanî wê têketana şerekî giran. Milan digotin em xwekitiyê nadin û divê ku hûn ji mentiqê derkevin. Taban ez van ştexaliyê dibêjim, ez ne çîroka ji te dibêjim. Li ser zimanê Seydayê Cegerxwîn di kitêba wî de Kurd û Kurdistan, Tarîxa Kurdistan de ez li ser zimanê Seydayê Cegerxwîn ji te dibêjim. Dibêje. Eşairê mentiqê bi Kurd û Erebê wê tedexul kirine gotine em dixwazin ku em nehêlin ev herba han çêbibe. Ji ber ku ev herb çêbibe ew ê mentiqe li ber niga hebe. Feqerirandine li bin konê Îbrahîm Paşayê Milî 1907 wek Muşter got. Belê. Wê dekê wê îctîma bibin, wê civînekê li wir çêkin û belkî silmiyen orta şemera û milan hel bikin. Taban civiyan li bin konê Îbrahîm Paşayê Milî û nakî giran jî çêkiriye, zeamatê mentiqê di Kurd û Erebê wê tev de. Divê dest pê kirine, dest bi Munaqeşa xwe kirine, dest bi giftigoyê kirine, gotî ka em çi bikin û va ka tu çi dibêjî paşe, em dixwazin ev şerê han çênebe. Îcar dibê Îbrahîm Paşa gotî, gotî wela qerar, qerara herbê em nikarin bi xwe tenê bistînin, divê milanê mezin jî hazir bibe. Ê gotî ka çima hazir nebe, gotî bi rê de ne. Kalkê me Îbrahîm Axa, bavê Cemîl Husên û Sefîc. Ewaya ew jî bi rê de yî tê, ew jî gihayî ser wan. Derketin wî Îbrahîm Paşa şêwira xwe kirdîne û hatine rûniştinê. Îca Cegerxwîn dibêje, divê lem yekun Îbrahîm Başa el Millî muhariban feqet, bel kane bel kane siyasîyen. Divê ne bes şervan bû, însankî siyasetmedar bû jî zanîbû bê çilo xisûmê xwe ji ber hev dixe. Di wê rûniştinê de Mihemed Cerba ew jî ji xelkê Şemera mewcûd e û Hadî El Asî jî mewcûd e û bi Hemed Axa El Deqorî, ne bi Hemedê Seîd Axa ê di sînemê de şehîd çû rehma Xwedê lê be. Hemed Axayê Deqor kalkê wan e. Kalkê xelkê me yî xalanê me û xwarziyanê me yî ê Deqorî ye. Fedri Îbrahîm Îbrahîm Paşayê Milî iştexilî gotî ez ê ji eşairê ê mentiqê gotî gotî bine hûn tey hûn ji kevn de em we di nav hevdû de ne em di filan mentiqê de em ê qoçana bidin we em îtirafê bikin û hûn mala cerba hûn jî ji kevn di nav me de ne em ê qoçana bidin we û em îtirafê ji wer filan mentiqê filan mentiqê bikin. Û cibûr kezalîk li emûr ev eşairê din qala şemera nekiriye. Divê Hadî Asî eyn bi vê lehcê jir gotî û nihne ya baş em û em wed'ê me çi yî? Divê jêr got divê jêr gotî cewaba te li cem Birehîm Axayê Milî ye. Kalkên Birehîm Axa jêr gotî ya ibn el Asî Entu min el emşat wel emşat bel hewîce û hûn xazî di nav me de û nanê we di nav me tune ye. Em qebûl nakin hûn li vir bimînin. 24 saet bi we re ne. Wexta ku we ji nav me bar kir û hûn derketin bi selametî û tiştek nebûyî tu herb orta me tune ye. Di xilala 24 saeta de wextê ku ji nav me bar nekin her di orta me we de ye. Di vir de Hadî Asî xeyîdî û rabû ser xwe nan nexwar. Kî pê rabû Hemed Axa Hemed Axayê Deqorî ew jî bi Hadî Asî re rabûyê di Hilfê Şemera de bû wê çaxê. Ne ez dibêjim ev Cegerxwîn dibêje ez naxwam xeta ke ez tişkî tarîxê dibêjim bi rastî jî ez dixwazim bi gelkî bi hiyadiyet bêjim ne bi dilxwestin yanî. Rabûyê Mihemed Cerba mayî rûniştî, ew jî tev li Hilfê Milan bûye. Divê Hadî El Asî û Mihemed Axa Deqorî rabûn ser xwe wextê çûnê, Hadî El Asî ji Mihemed Axa re dibêje divê ka em çi bikin, çi li pêşiya me heye. Mihemed Axayê Deqorî jê re dibêje rehma Xwedê li wan be dibê wele Zilamekî bi herdu çava hafiz e kûyrê li cem e li Amûdê yî. Em ê herin cem wî zilamkî hekîm û gelkî zane yî. Ka bê ew çi şîretê li me dike. Ê gotî bimeş. Hatine cem ew ê hafiz, xwe pê naskirin dane, Eva Hadil Asî Şêxê Şemerayî û ez jî Mihemed Axayê Deqorî me. Bi Xwedê em hatin cem bi te dişêwin. Gotî kerem kin. Gotî wele em muqbil in li ser şerekî, herbekê. Ê Hafiz gotî hûn û kê ne? Gotî wela em û milan in. Gotî erda ku hûn lê şer bikin, erda deşt sehl e yan erda bi kevir e? Gotî wela erda ku em lê şer bikin erda bi kevir e. Got serê xwe wilo hejand gotî ev şeraya selefen vî şerî nekin hûn tê dixesirînin. Hûn ser nakevin. Çima? Ji ber milan di erda bi kevir de xebîrê şer in û di erda bi kevir de gelkî zanin şer bikin, xibreta wan tê kirin û hûn ê erda sehl in. Lîzalik va ez ji wir selef dibêjim vê herbê nekin hûn xesirî. Teb'an bi wî fecir neherikîne milan li wan xist. Brahîm Paşayê bi qiyada Brahîm Paşayê milî ajotin û li wan xistin Mihemed Cerba ew jî di nav milatê ewî jî li Şemerê Hadîl Asî xistin. Teb'en xwe Mihemed Cerba li cem Hadîl Asî hicûm kiriye alî konê Hadîl Asî. Brahîm Paşa bang kiriye gotî Mihemed Cerba veger. Ev ne ji ewaîdê me ne em hicûmî bin konê malê bikin. Tu vedigere veger, tu venagere ez ê te bikujim. Mihemed Cerba vegeriyaye. Teb'en şer dûdirêj bûyî. Îca ku dibû şev şerê xwe disekinandin û ku hema ronkayî çêdibû dest bi şerê xwe dikirin û mila ew dan ber xwe. Ew ajotine hetanî hidûdê ê halî ê mintiqa Koçera mintiqa Nayfê Paşê li wê mintiqê li hidûdê Iraqê û Sûrî ê aneka du gir hebûn. Girek jêr digo Kerto û yek jêr digo Xerto. Bûyî êvar mila di Kerto di wir di temerkuz kirine û Şemera jî li Xerto girê Xerto temerkuz kirine. Ev ê li dora Brahîm Paşa jêr gotine Paşa bes yanî vama wan di Iraqê re derxist. Gotî na wella ez nasekinim, ez ê wan di hewî cer derxim. Vir di wê di munaqeşe gelkî munaqeşe wek dibêjin tûj bûyî di nav wan de. Ji wê şaxê de ev gotin ana ka te diye karekî bi hew te kerto li xerto xistî bavo. Brahîm Paşa got kuro dev ji min berdin bûyî xwedayî got ez ê kerto li xerto xim, ez ê vî girî li vî girî xînim. Wê çaxê îja ji girê Xerto hicûm kirî ser girê Kerto hicûm kir ser girê Xerto Şemera ji wî girî jî derxistin. A Mistefa Paşa hatî Mistefa Paşayê Koçer bavê Ebdilezîzê bavê Nayfê Paşê. Dibêje gotî ma Brahîm Paşa jê re gotî ma tu hatî feza ya tu hatî çi? Gotî wela paşa ez hatim ez xêrekê di nav we de bikim bes e yanî. Lehlê kirî gotî law bine Mistefa Paşa bi wî xwedayî wek bûn emelê serê me tu wan dike emelê serê xwe. Uca fi'len jî piştî wê di wê mintiqê dimane Dijminayek mezin di orta wan mala Nayfê Paşê çêbûyî. Welzalik anka tu dibînî tirba Nayfê Paşê li serê wî zinarê han danî Nayfê Paşê her du du şêxê wan kuştin. Şerê wan kirin. Got got ez mirim tirba min li serê wî zinarî denîn ji bo ez li ber pozê dijmin bim. Ana em derin rojava em di ber re derin. Nuqtak elame yanî. Îca li wê dekê li wan bûn ew. Ev yek jê wek eşter wek bi mitekîd. Ev kîjan sal bû bavê Cemîl? Dîsa bêj 1907. 1907 belê. Fermûk. Wekî din çi pirsê te hene yanî ehdasê ê di mentiqê de çêbûne? E piştî wê jî piştî piştî wê jî. Û ew pirsek ew pirs pirsek heye wilo wilo ji bo ku ez ji bîr nekim dibê dibê Fawaz Entara dibê lextek heye di di vê mijarê de dibê hoza hoza serekatî di hevgirtina milan de deqorî jî di nav wan de bûn. Gelo nesekinîne li kêlek Şemer ew veya dinivîsîne? Na, deqoriyan neketin hilfê mila. Neketin hilfê. Û ne di hilfê mila de bûn. Ev ya ne ez ez negî ne mişter ku ez dixwazim yanî teamulê bi mewdû bi gelkî bi hiyadiyet yanî. Tarîx çênabe mere bi dilxwestinê bêje. Ne min gotiye. Ez dibêjim Seydayê Cegerxwîn dibe belkî misdaqiya wî wê wê gelkî misdaqiya xurt be û di hundirê bajarê Amûdê de bû û mutelih bû li ser van meselê tarîxî. Ewî gotiye heta dibê wê çaxê Hemed Axa Deqorî min vêya ji bîra kir yanî te anî bîra min hêsîr ketiye di bin destê Brahîm Paşa de û wî xistiye hepsê û Hisên Axa birê rehma Xwedê li Hemed Axayê Deqorî eleqa wî û Brahîm Paşa gelkî xweş bû. Tewesut kiriye te fêm kir ew ji hepsê derxistiye. Hemed Axa Deqorî ji hepsê wê çaxê derxistiye hepsa a Brahîm Paşayê Milî. Evaya ev tiştêk ana ev qiseta ku mişter got evaya ez ser zimanê Cegerxwîn dibêjim. Cegerxwîn got. Ew Bavê Cemîl di wê demê de jixwe ew nejadperestiya û ew unsuriyeta tim nebû. Givê tenê Kurd Kurda disekinîn û Ereb Ereba disekinîn. Hinek ji vana bi vana disekinîn, hinek ji vana jî bi wana disekinîn. Vî Ma ana di wext te kerem kir şerê Kîkan û Begara herba Kîkan re bûn. Şemera bi me re bûn. Erê wey Şemera û herba bi we re bûn. Belê. Aha Bavê Cemîl ji Amûlo pê diris 1907 piştî wê çi bûyer çi hedes çêbûn? Ha hedes. Piştî wê herbek şerek di orta Kîka û Mila de çêbûye. Ew şerê han wek kel adê yanî Kurdên me li talanê hev dixistin, eşaira li talanê hev dixistin. Xîlafatên wan li ser avê û li ser çêrê bû. Şerek di navbêna wan de çêbûye. Sala 1923 de. Teb'an berî wê jî şer şer şerê Kîka û Mila çêbûye bi qiyada Şêx Mûsê Elî Axa. Wê çaxê milan çûn li talanê wan xistine. Li talanê Kîkan xistine. Ez nakevim gelkî tefasîla. Xwestine wek dibêje silhek di orta mila û Kîkan de çêbibin. Kîkanê li cem kalkê Îbrahîm Axa rûniştin û nanê wan çêkiriye. Ji bo gotinekê xîlafekê ew silha wan neçûyî serî. Di piştî 1927 de kalkê me Îbrahîm Axa bûye edwê berlemanê. Di 1929 de wefat kiriye. Hîn edwê berlemanê bû wefat kiriye. Piştî ku wefat kir Îbrahîm Axa, kê axetiya milan kir? Piştî kalkê Îbrahîm Axa wefat kir, kalkê me Îsa, Îsê Ebdulkerîm. Ê Gundor bavê apê me Eliyê Îsa. Îsê Ebdulkerîm ewî axetiya milan kir. Di vir de di wê wê demê de hikûmeta Ferensî hikûm dikir û hikûmeta wetenî jî hebû ew jî wek dibêjin serê xwe rakiribû munafese dikir. Îca em Kurd jî eşairê me êlê me yî Kurda ew jî bûn di beş. Beşek bi hikûmeta wetenî re bûn û beşek jî bi hikûmeta Frensawî re bûn. Kesê ê bi hikûmeta Frensawî re kî bû? Ji xelkê mila Ne meşter ku heta mila jî bûn di beş. Kesê aîdê kalkê me Îsê Ebdilkerîm evana bi kutla wetenî re bû. Û kesê bi Newafê Hesen re bi kutla Ferensî re bûn. Kesê bi kutla Ferensî re kî bûn eşairê mentiqê? Apê min Newaf Axa bû. Mala Xelon e, mala Evdî Paşa ne. Silêmanê Hejderwêş, bavê Hemîdê Hejderwêş bû û mala Neyfê Paşê ne. Evana û mala Haco ne. Evala hevbendê hevdû bûn, bi Frensiya re bûn dawa hukmekî zatî ê Kurdî dikirin. Ew doza dewleta Kurdî dikirin. Van kesê din, van eşairê din digotin na evana bi kufara re ne. Û ez ê ji te re wilo qisetek biçûk jî bînim heta li ser zimanê rehmetiyê keye. Keye ê Beg Mezlûm, Mehmûd Emîn Seydo, rehma Xwedê lê be, ez biçûk bûm, min bi xwe ji devê wî hetanî guhê min bi lê gudarî kir. Got Seydayê Mele Ebdilletîf, bavê Mele Se'deddîn, taban mala Mele Se'deddîn mala aîla welatparêz in û marûf in yanî. Em nikarin li ser wan zêde bikin. Ê Amûdê. Bavê Mele Se'deddîn. Ê Amûdê. Ê Amûdê. Belê. Fitwek derxist, fitwek derxist got heçî gi me'ra Newafê Hesen û etba'ê wî bibirri bera ji dînê xwe bitirse. Got yê kafir bimire. Apê me Newafê Hesen ev tişta bihîst ev tişta hanê. Yanî gelkî tehde lê hat. Got ez got çilo ev wilo dibêje. Yanî got xelas got qerar ez ê wî wek dibêje ez ê wî bikujim yanî. Îca Mehmûd Mehmûd Emîn Seydo rehma Xwedê lê be got rabû min tewesit kir ez çûm cem Newaf Axa got got Newaf Axa ev zilamkî dînî oldar e yanî dîndar e û xwediyê dîn e tu çi bikî tu aîl e hema ez hatim cem te tê wî efû bike yanî. Dibe got ji min gotî Mehmûd madem tu hatî xelas min wî efû kir. Îca Emîn se ev rehmetiyê Mehmûdê Emîn got piştî 22 sala got ez li Amûdê dimeşiyam got min dî carekê dengek ji pa re hat min got bang kir Mehmûd Mehmûd got ez li xwe fitilîm Gom dî Seydayî. Gom guha Seyda. Go Mehmûd Newaf axa rast bû û em şaş bûn. Gom go çawa gidî ka ji mir bêj. Go ew ê êg me digo birê me ne û misilmanê me ne û me xwe bi wan ve girê dabû va îro cinsiya Sûrî ji me kişandin. Me ji wê cinsiyê herimandin ji me kişandin. Cinsî berê me re bû, em bê cinsî hiştin. Em şaş bûn û Newaf Axa rast bû, gerek em bi Newaf Axa. Taban me tiştek ji bîra kir, divê got heqê camêra jî mere wenda neke. Xelefê Heso ê Zîdî ew jî li pişta Newaf Axa disekinî di vê mesela hikûmetek Kurdî de. Wek min ji te re got mala Xelo bûn, Mala Haco bûn, mala Nayfê Paşê bûn, apê min Newaf Axa bû, bavê Hemîdê Hecderê Silêmanê Hecî Derwêş. Evana dikarî bêjî hevbendîk wan hebû di vê meselê de bi hikûmeta Ferensa bû. Belê. Ka fermo wekî din çi pirsê te hebin? Jixwe jixwe ev pirsa me a go li dûrî li dû hevin li dû hevin. Jixwe camêr komenta dinivîsînin dawiyê karin wilo tehlîq bikin dawiyê karin tu jî tu wan bibîne. Piştî ev mesela Fransa wan Kurd dîsa bûn di perçe. Kurd timî perçen Kurd ti carî nabin yek. Yanî kes ji derve nek yek bi zorê ne bi kêfa me em nabin yek. Em niza veya xwîna me de wîrasê vegerin ji Mîtaniya û Mîdiya wê Kurd nas dîrokê bixwînin Kurdo. Dîrokê bixwîn hûn ê nas bikin em Kurd bi kêfa xwe em nabin yek. Ne ez bavê Cemîl erê dikim ne bavê Cemîl me erê dike. Em bela em li rû tu dît Kurd dibêjin gotin li rû guneh efû ne. Yani em ser nabêjin. Ez û bavê Cemîl abekî me yî xalekî me yî ser serê me em em Xwedê ji te razî be. Mixabin em li hev nakin. Piştî ev dema ago êgo digo wetenî û înfîsalî. Piştî wê demê devera milan di çi derbas bû? Îca di sala 1946 de apê me Newaf Axa li Hisiça li qehwê rûniştibû. Wê çaxê îca hikûmeta wetenî jêr digotin Muxtar li Etasî li Hesekê wî hikûm dikir. Ji şirta digotin derek, derek şandin, şirta şandin, got herin hinka exbarî kiribû gotibû wa Newaf Axa li qehwê rûniştiye. Gotibû herin Newaf Axa ji mir bînin. Jêr bêjin bê Muxtar li Etasî şandî dû te. Derek hatine jêr gotine kerem ki bi me re Muxtar li Etasî wek dibê qaidê şirta şandî dû te gotî bere qedê. Gotî xêrê çi heyî gotî wela şixulî me şixulî te heyî. Ê gotî wela ê me ez nayêm êk şixulê wan cem min hebe ew ê bên cem min ez nayêm. Heke şixulî heyî jêr bêjin bere ew bê. Derek vegeriyan gotî nayê. Îca qewet bi xwe re aniyê û hatiyê. Gotî çawa ez dişînim dû te tu nayê. Ê gotî tu xêr çi ji min dixwazî? Gotî şixulê min te heye. Ê gotî êk şixulî min hebe ew tê cem min va te hat. Qusûrê efû bikin. Wê çaxê îca emir dayî cêşa xwe şirta gotî şeheto şehet. Yanî bi zorê bînin. Zilamkî wî hebû jê digot Genco. Got Genco, got min kîrê ca te giro got berdê bikuj. Genco li ber sekinî Muxtar li Etasî kuşt û bû şer. Di wir de apê min Sinanî Axa, Sinanîk Axa di wî birê bavê min, apê min Sinanîk Axa di wî şerî de ew jî şehîd çû. Di wî şerê han de Silêmanî Xelefê jî ê Tilkernê ew jî mêranîk mezin kir şehîd şehîd çû. Ji xelkê Ê mey Badîna yî. Ê xelkê Tilkernê. Û apê min Newaf destê wî birîndar bû. Û teb'en ji hikûmeta Ferensî wexta 46 hat derket, hikûmeta a a wetanî îstîlam kir. Ma apê me Newaf axa mehkûm. Him eşair şerê wî dikin. Ji ber mantiqe yanî qebûl nedikir di qewmekî din derbasî Viyalî Xabûr bibe. Zilamê ku derbasî Viyalî Xabûr biba xitmek wî hesin hebû di agir de sor dikir ê ne ji qewmê me baya gine ji zimanê me baya ew xitma han li qûna wî dixist. Jêr digot vê neqlê ez te nakujim carek din ez te bibînim ev xitim li te yî tu li Viyalî Xêbûr be ez ê serê te jê kim. Feapê me Newaf Axa ma mehkûm. Ma mehkûm teb'en çûyê Tirkî li Tilşiîrê, li Şevreşkê, li wê mentiqê li cem xalanê me Cemaldîna mala Şêxê Beko li wê dekê mayî. Û diçû û dihat di orta di wek dê serxet û binxetê de. Talî dît rê pê nakeve Kesê xelkê me Yezîdxan ê Çiyayê Şingalê jêr gotin ku Newaf Axa gor cem me ku Çiyayê Şingalê asê yî û destê keskî nagê te. Wer li cem me hela bê ka Xwedê Teala çawa ye. Teb'an di wê şevê de apê me Newaf Axa hat gundê Sêmitik. Sêmitik gundê wî bû li mentiqa Amûdê ye. Li ser esasê wê şevê li malê bimîne û dinya lê a di rojê dinya lê bibe êvar ew ê mala xwe bar ke û wê berê xwe bide Şingalê, nav Yezîdxan. Teb'en Yezîdxan jî ew jî xwe dihesibînin milan ji bo di sûret de be yanî xalta û dinna û so'ana ew jî milî ne, di hilfê milan de ne. Teb'en di wê şevê de wê bibe sibe wê derkeve, ixbarî lê bû. Mixabin yanî ji kurdê me ixbarî lê bû. Şeveqê dora mala min tewiqandin. Rehma Xwedê lê bi min ev şteqalî ji apê xwe Hisên layê wî ji devî heta guhê min ku dora malê tewiqandin dora hewşê ku ez derketim. Got ban min kirin gotî wer guhê dabit ban min kirî wek kurmancî jî xweş dizanî piştexiya. Gotiye em zanin bavê te di hundir de yî jê bê ji bera xwe derkeve, bera xwe teslîm bike ev beden em îşê xwe jê nayne. Wa jî hatin got cahil bûm got min ji bavê xwe re got min got ya bo Xwedê divê tu xwe teslîm bike. Got li ber min sekinî got şeqamek li min xist got birûçkê ji ber çavê min avêt. Wê wel teres Got ez Newafê Hesen ez ê derkevim ev ev kûçkana wê destê min têxin kelemçad û min li ber dost û dijminê min bigerînin. Got min îna bavê xwe girêt. Gola min îna yî girê da got rahişt tivinga xwe û rextê xwe girê da got derket du fîşek bi hewa berdan. Wexta ku tu fîşek bi hewa diberdan hingê hîkmeta wî hebû Newafê Hesen. Got esker tar û mar li hev dibûn. Û got deriyê hewşê ji min jêr vekir û got bi hespê û cirî qoş kir wek dibêje hesp eza kir. Hespê hespa wî nigê wê li kevirê devê derî li kun bû. Wextê hesp hat xwarê yekî şipar çe'lê de bû. Şipar berdayê wî kuşt ew jî şehîd çû 1947. Tirba wî anaka li Çûlê. Teban we çaxê hikûmeta wetenî çilo kirin xwestin îhana wek dibêje termê wî jî bikin. Bi dû cêbê wî anîn bi dû cêbê vekin wê li Amûdê wî bigerînin. Bi dû cêbê vekirin termê wî xelkê Amûdê deriyê xwe digirtin yanî. Li gor xelkê me digotin û gotinê me çawa Newaf Newaf axa di vî halî ku bîne. Kalkê me Îsa tedexul kirî, Îsê Ebdulkerîm ji wan re gotî bine hûn divê hûn vî tiştî nekin yanî û hûn îhanak mezin ji eşîra me diqedinînin. Hûn vî karî dikin tera ke eşîra mila rabe em eşîr wê giştik didê we rabe. Rabûyî meytê apê me Newaf axa ji wan stendî û anaka li gundê Çûlê yê Çûla Qubley Amûdê şixulê 4-5 kîlometr tirba wî li ser girê Çûlê ye. Dilovaniya Xwedê lê be, cihî wî bihuşta rengîn be û wê bimîne simbolek simbolek li di dîroka me yî Kurdî de. Gota Miftiyê Mêrdînê Ebdisselam Umer Mardînî di kitêba xwe yî Umm el-Ibr de nivîsandiye. Û dibê şerekî gelkî wexta gi Eliyê Birahîm ku xwestiyê El-Emîr Eliyê Birahîm xwestiyê Mêrdînê jî keleha Mêrdînê demî îmara xwe bike. Çûyî wê çaxê Eşîra Meşkîna û Daîşya ew jî wek dibêje di hilfê milan de bûn. Ewan jî pê re li Mêrdînê xistine û Mêrdîn fetih kirin ew jî demî xwe kir. Tabi ez naxwazim têkevim van tefasîla belkî dû dirêj bikim. Meşkîna û Daîşya wê çaxê ji mila teqrîben 50 faris, 50 siwar siwar hatine kuştin heta ku keleha Mêrdînê fetih kirine. Piştî wê dewleta Osmanlî hatiye dîsan şerê dibê weqa beynehum herbun azîm ev miftî nivîsandî dibê fî qeryet Amûde li Amûdê di orta mîr kalkê me Elî Îbrahîm de û di orta dewleta Osmanlî de. Wê çaxê wî girtine zanib çi terîqê wî kuştine. Wî xistine nav ava kelandî. Eliyê Birahîm xistine nav ava kelandî. Wî yanî wek tevî ew neqriyê avê hebûn, neqriyê êk pê birxul tê dikelandin. Ê danû wan. Av kelandine û ew xistinê. Kî pê re bû? Hisênê Hogê. Hisênê Hogê ew jî ji xelkê me yî Xidir Axayê Yanî kesê wan anaka ê ji wan li Sinceqa Xelîl hene, mala Welo li Sofya hene, gundê Sofya ew jî gundê Milayê. Ew jî xistin bin tezîbê lê dixistin. Jê digotin bê bê ax bê yeman. Eman ya Rebî eman. Yanî wek dibê ax bê ax. Got ji wan re digot ez ê çilo bêm ax. Ti car nedigot ax. Hingî zilamekî sebûr bû û ezab hemiland. Goro go jêr go bê bêş bê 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 ax yem bê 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 yeman. Îja di ji wan de dibê ez ê çilo wilo ji wir bêjim. Heçî wecihê we dibê dibê gunê hespê axê min ji ji mezinê we mestir e. Û hîn ez ê ji wir bêjim ax ez ê bêm yeman ez nabêjim. Ew jî di bin tezîbê de Hisênê Hogê ew ji bin tezîbê dimiriye. Îja bi rastî dijminê me gelekî dijwar e. Û ne bes bi ser de dijminê me dijminaya dijwar me dikin û em jî kurd jî em jî mixabin em jî dijminaya hevdû dikin yanî. Carna meselen me derdikevin hîna sirahatê me sirahatin eşairî ne sirahatin qebelî ne filan keso wa gotiyê wê roja han ciwamêrek li ser qenatê te derketibû birakî me Ezîzê Elî Şêxmûs. Ji xelkê me yî Herînayê ê Badînayê. Tiştek rayek xwe got yanî. Ino Badîna axa axetî nekirine lê axetî jî li ser xwe qebûl nekir. Yek bi mir diştexile dibe re dêl ser bi. Ya xî min got raya wî ez îhtîrama raya wî digirim. Got rast bi wile ne rast bi raya wî. Raya wî ez îhtîrama raya wî digirim yanî. Çi mişkile yî? Ew ji xwe re lo dîtî, wî dîtî rast. Û wexta ke em di fikir de, em di rayê de îxtîlaf bin, wek bi erebî dibêjin hada la bi rayê şey yanî ma ekîd tê nerînek te heye û nerînek min jî heye. Ev tiştêk anka min gotin belkî ekîd giştik ne rast in. Û belkî ê rastî bêtir bin ji ê nerastî. Û belkî hinek pê muqtene in û hinek pê ne muqtene in. Lê wexta ku uslûbê hedîsê ku em biştexilin divê ku em bi hiyadiyet û bê tecrîh û tedê li dora xwe nekin. Yanî ana mesela bala xwe dê xelkê me cana gelkî aciz bin. Di ezakê de bi meselen ezak 300 zilam rûniştî bi hinek dest pê dikin ev ê dîndar bê îhtîrama van edyanê din û tewaifê din bigirin. Ji bo çi? Ne wilo ne tişkê rast e yanî. Divê em hesab bikin em cîkê rûniştine her eşîr mewcûd in. Her mukewinat mewcûd in. Her edyan mewcûd in. Divê hedîsê me mutewazin be û em îhtîram û teqdîrê û rêzê ji van kesa tev de erbigirin heta ku em karibin fikrê bigihînin ê dora xwe. Belê rast e, rast e. Ez komenta jî dadixim ser şaşê. Bavê Cemîl? Belê. Pirsa min ji te ana ew jî bi hinvedanek. Çixara te çima wilo dirêj dike wilo zû bi dawî nabe? Cixara min ez ma ez bi dizî her carê min zekê vedixwim lo. Zan çima? Cara din gava te çixare vexwar min got ez ê jî vexwim ne. Min kamîra girt, min kamîra girt, min çixare pêça û min vexwar. Min bi dawî kir, min kamîra vekir, min dî ê te çixara te tê, min ez te min te dît ha min te dît. Çixara te hîn bi dawî nebû. Êro dev çixara di duayê, çixara di duayê. Ez zanim yanî gelo gelo çixarê axa dirêj dikin û ê feqîrê wek min zû xelas dibin tiştek tê de heyî ve ya na îşê bi heye. Tişkîlotê heye, tişkîlotê heye. Ez tiştekî zekirandim. Go ez ê vê çîroka biçûçik jî bêjim. Fermo. Go zilamek hebû her sibe dihat rehmetiyê kalkên Birehîm axa ji xew ra dikir. Ma Xwedê lê be. Hatibû got ku ha xêr e filan kes got ku wela axa ez qarûn vexwir im û tûtina min e mayî. Got van kir got ku law law jêr qutiya wî dagirin û defterek pel têxin ser. Got du ro sê ro çar ro got katkê min rê ma got kal ez nerehet bi rev ya qarûn vexwirê ya hatiye henekê xwe bi min dike. Werabû ew payp hebûn sibîl e. Got paypê xwe Tûtina xursê xist binî di û tûtina a sirîva jî xist ortê û tûtina a mûşê jî xist jora wê. Yanî sê tebeqe tûtin xistin wê sibîla xwe ew paytê anî. Go bû sibe go dîsa hat. Go hat go law filan kes go wela va go heva tûtinek ji mir hatiye bi îtîbar ti qalûn vexwir wî diceribî bê ka bi ra qalûn vexwire. Hela ka Ji min bêj gelo ev tûtin çawa yî xweş î, baş î, ne baş î, mestera wê hatî ji me re heke xweş bû tu qalûn vexwir tu jê fêm bikî ji bo em ji xwe re gelkî jê bikerin. Wala got payk da destê wî got vê xist got serê xwe hejand got axe welleh wilo mizek di dilê xistin got ana got eyn tu dibê qey ez li Mûşê me. Tûtina Mûşê di jor de bû lo. Sê çar miz lê xistin giha tûtina Silîva. Mizek di dilê xistin got axa got ez giham ciyarê Silîva. Vexwar vexwar giha binî got axa got ez niha li xursa navê me. Got law welleh tu ji tûtinê fêm dikî û Xwedê di qalûn vexwirê. Got heda min li ber Xwedê be heta ez sax bim tûtina te li ser min. Got mehê çi qasî vexwe? Wela du kîlo tûtin û krozek pel. Ê got her meh tê bê du kîlo tûtin û krozek pel ji cem. Got heta mir jî got didayê. Îca te anî ser çixarê te anî bîra min. Ya kî tu tu miteherrik bî tu tiştan tînî bîra min. Ev yek jî te ev jî anî bîra min. Mala Şiwêş li Amûdê hene. Amûdiyê kevn in. Ha dibê Xwedê lê bi Fatih Şiwêş. Husên. He? Dibe apê te Husên. A, apê min Husên Axa. Belê. Wê şaxê rehmetiyê Salihê Şwêş hat cem apê min Husên Axa û hat cem bavê min. Got axa wela got ê min wek dibêjî eşîra min li vir tune ye. Wexta ku hûn pişta min bigirin ez ê xwe bireşihînim berlemanê Sûriyê. Û ku hûn pişta min negirin ez xwe nareşihînim. Apê min Husên Axa û bavê min soz danê ku em ê pişta te bigirin. Belê. Rehmetiyê Hec Salihê Şwêş wê çaxê xwe reşihand. Îca wext di terşîhê de eşair li Hsiça rûdniştin mecmûa eşaira hinek diseqitandin û hinek jî digo vanan qebûl dikin vana qebûl nakin. Taban eşair giş rûdniştin eşair zeamatê eşîrê kurdî jî ê erebî tev. Fe di wê civata han de Divê rehma Xwedê li wan be Ebdilezîzê Mislit Ebdilezîzê Mislit dibû xalê apê Mihsên, birê cawî bû, şêxê Cibûriya. Divê di wê civatê digotî ma tgûlûlî heli kirêdî ibn Şwêş hade şino minşî. Ehne ma niqbelî reşşih halî. Qetî em qebûl nakin xwe bireşihî. Di apê Mihsên Axa got û li xwe fikirî got îlaw xalê min e ez nakevim naxwazim têkevim waciha wî de. Cewaba wî bidênê îhana me kurda dike yanî. Ya ev îhane çênabe ji ber derbas be. Got kesekî teb'en tecerû nekir redê li ser bike. Û ji apê Mihsên rabûyî ser xwe rehmetî Husên Îbrahîm Axa qala wî dikirin. Digo wek lokê hêç bû ku dihat û aciz dibû û kef bi ser devî diket û got berê xwe dayê û gotin jêr kirin. Got jêr got leh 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 ye bi nuxtî. Tera xalek cibel la titweceh ala xalek. Got lê vegerand got welleh çend neket cibel got çend neket cibel ene li minşar eqte'ek nisfê. Û di wir de îca ji nêv de wek zeamatê kurda çilo kirin Apê Mihsên ser piyê xwe kirin û wî hildan û li hosa xistin. Hosê Kurda tedî wek dibêjî wek îhtîfalekê kirin lo. Teb'an ji wê çaxê de fitûr ket orta me û xalanê me Cibûriya de xalanê me Ebdilezîzê Misir. Wilo şopa me li ser hevdû kêm bû yanî bû cê xîlafê yanî. Eva yek ji mêrandiyê Husên Îbrahîm Axa bû. Û di sala 1963 de jî hikûmeta Be'th erîbat çêkirin anî ji bavê min re û ji apê Mihsên Axa re gotin ku enwanê erîdê El Melle Mustafa El Berezanî xain û edûweddîn. Anîn ji eşairê Kurda re ji dimnê wan ji bavê min û apê min anîn got divê gon û eşîra xwe wek dibêje pencemor bikin li ser biweqeînin. Bavê wan apê Mihsên Axa refd kirin. Refdek qata kirin ku mistehîl e vî tiştî bikin. Welî zalik emlakê emlakê me giş bi navê pîrka me bû. Di qanûnê di hikûmeta Be'th çi kir? Teb'an wesaiq pê hene, ez ne iştixalî li çîroka ji te dibêjim. Wesîqe pê heye. Nofa ca Hisên Axayî di qanûnê dikirine jina wî ji bo xatirek ji mîrasê biherimîne. Û ew emlak emlakê bavê min û emlakê apê Mihsînan kuştik musadere kirin. Yanî ev mewaq ev mewaqif jî teb'an vana hatin wesiqandin. Ez bawer im ez belkî konê reş jî wesiqandî û gelek nivîskarê me Kurda ev qisatana wesiqandin. Mesela mesela hege wext heye ez ê li ser hatina Abdullah Axayê Şervanî Axayê Şervaniya bû li vê mintiqa Kurdistana a Başûr. Di wî wextî de di hepsa Frensawî de bû. Dayika wî hatî xwe avêtî Şêx Ehmedê Berzanî gotî belkî dikaribe helekê ji layê min bike ti layê min ji hepsê derxîne. Rabûyî wê wextê Şêx Ehmedê Berzanî rehma Xwedê li tev da li Mele Mistefa be. Amîn. Mele Mistefa kelik kandiyê jêr gotî tê here Qamişlo cem Qedûr Beg. Teb'an ji bo ez vê malûmê ji te îdafe bikim, Qedûr Beg ew jî milan in, xelkê me ne. Aka heta ew kolana Qedûr Beg a li Qamişlo hinek di fikra xwe hinka de dibe belkî rajnîne ya mihelbîne. Na, Qedûr Beg ji xelkê ji xelkê me yî eşîra milan e. Teb'an hatî cem Qedûr Beg me Seydayê Mele Mistefa di sala 1927 de. Teb'an Konê Reş di kitêba xwe de wertiqandî gotî di 1927 de û min wî ji carekê me munaqeşe kir wilo ser vî mewdûî min jêr şand ez bawer im ez dibim belkî wê ne di 27 de be ew ê di 37 de be. Li gor ku zanebûna min li enu di 1927 de kalkên Birehîm Axa edwê berlimanê di 1929 de wefat kiriye. Piştî wê kalkê me Îsa wî axê milan. Fîma piştî wê îca apê me Newaf axa munafesa kalkê me Îsa kiriye li ser mesela kutla wetenî û kutla Ferensawî. Fe'elel exleb Seydayê Mele Mistefa ji Qedûr Bekir gotî gotî wela Şêx Ehmed ez şandimû, Şêx Ehmedê Berzanî ji bo Ebdullah Axayê Şervanî di Hesî Cadeyê. Belê. Di hefta Hesî Cadeyê a Ferensawî Ji bo gotî belkî tiştek îlacekê tiştekî jê gotî. Ê rabûyê Qedûr beg jêr gotî wallah ez nikarim. Ev zilamek heyî karê gotî kî gotî Newaf Axa. Ê gotî kam dû cem wî. Qedûr beg û û Mele Mistefa hatine gundê Sêmitik apê me Newaf Axa û li wê dekê nanê wî çêkirî nan xwarinê û wê şaxê cêbê Wilis hebû. Cêbek Wilis li cem wî bû bi cêbê siwar bûne wî hatine Hesîça. Qedûr Beg û rehmetiyê Mele Mistefayê Nemir li qehwê danînê gotî hûn rûnê çay ji wan xwestî û ê wî ew çûyî. Dibê teqrîben şixulê saetekê Ebdela Axayê Şervanî ji hepsê derxistî û anî teslîmî Mela Mistefa kirî. Teban ev tiştê han nehat westiqandin. Ma heta sala 1970 yî, heftê yî, 71 ê Mele Hesenê Kurd ji Amûdê heyî tarîxê û dîrokê dinivîsîne. Hatî muqabelakê me bi Mele Mistefa re rehma Xwedê li wan bidike. Amîn. Jêr dibêje divê divê Seyda ji Mele Hesen re dibêje divê Seyda di xelkê kî de yê kîja deverê yê divê wela ez xelkê Amûdê me. Got serê xwe hejand. Got ji min re nabê zarokê Newaf Axa çawa ne. Mele Hesenê Kurd bi ziman ecêmayî Mele Mistefayê Berzanî ma xwe digirî tu kur Newaf Axa nas dikî. Di Seyda tu kur Newaf Axa nas dikî. Gotî berê wela ez nas dikim û qencî wînî pir mezin ser min heye. Gotî çi yî? Gotî bi Xwedê bi ziman qencî îca ev qiset jêr got. Mele Hesenê Kurd ev qiseta han di kitêba xwe de westiqandî. Û piştî wê mamosteyê mezin Konê Reş ewî jî di kitêba xwe de ev mewdûê ziyareta Mele Mistefa û qiseta Abdullah Axayê Şervanî ewî jî westiqandî di kitêba xwe de. Ev jî yek ji ehdasê ê ku di mentiqê de çêbû. Bijî bijî ji te re û dilovanî li giyanê her kesê ku welatparêz ê ku te navê wan bi cî anî çûn ser dilovaniya Xwedê û ê ku sax bi Xwedê mawên wan yan salên wan dirêj bike. Gelekî sax be. Ji xwe ez çi bêjim bi hêvî me ka ez gotina te yî dawî ji me û temaşevana re. Hûn tev di çavê min in û ji çavê we maçî dikim. Berî her tiştî em Kurd in. Berî her tiştî em Kurd in. Divê ku Kurdayetî bi rast û ru'nî di xwîna me de be. Yekrêzî, yekrêzî, yekrêzî. Ger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Îro em dinerin bi dijmin çilo me perçe perçe kiriye. Ma hêviya me û emela me xelkê xwedî ûjdan û xwedî demîr û ê ku kurdayetî di xwîna wan de be û ê ava kurdayetiyê li ser wê xwedî bû û vexwar. Wek xwe paqij bimîne û em karibin vî miletî bi ser hevdû din ji bin vê zilm û zordariya dijminê çewtî, qirêj ê bê ujdan, bê demîr, bê însanetî ke em karibin em jî wek van miletê dinyayê em jî bijîn li ser axa xwe. A berî du roja me çi kiriye? Milet li hundirê Kurdistana Rojhilatê Kurdistan belê. Rabûyê 73 sarûx avêtin me. Me çi kiriye? Ha îca wê dijmin derkev ji xwe lîska xwe bilîze. Dabitkî wan derketî divê em gelkî hezir bin, divê em bine em em muntebih bin ji van meseleyan re. Dijmin derketî dabitekî wan ê mezin derketî divê me ev sewarîxana Me ne bê ilmê Bexdê û bê hikûmeta Iqlîm Kurdistan avêtine. Me bi ilmê wan avêtî û me ji wan re gotî ev bo erin irhabî û bên wan xin û bi ilmê wan tê de ye. Ji bo çi? Ji bo ku em siqetê û baweriyê nema siqet û baweriya me bi hevdû neyê û siqet û baweriya me bi îro wek dibêjê ew sembola mey a kurdayetiyê ew sîwana konê kurda A ku îro hilgirtî em jî jêr bibin piştevan wan pişta wî bigirin Kak Mesûd Barzanî. Ez ne bi sîfatek hizbîtîk teng dibêjim na. Ke şexsekî hêja ye. Ew jî û malbata wî jî û em bejna xwe ber wan tewînin tiştê ku ji vî miletê han re qedimandin û ez vê jî îdafe dikim gelek hene ê xerabiyê dikin di nav me Kurda de dibêjin Dibê mala Berzanî bûn werîs. Na bavo, mala Berzanî wiraseta şoreşê kirin, şoreşa kurdî kirin û hîn jî werîsê wê şoreşê ne. Û hîn jî Serok Mesûd Berzanî qiyada wê şoreşa han dike. Û înşallah Xwedê Teala emrê me û wî tev da dirêj bike û kurd bi ser kevin û em karibin em jî wek van miletê dinyayê bijîn û ez dîsa çavê we tev da maçî dikim û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Çîrok. Zanê malumak din mişter ne ku ala fikra yanî êla mila eşîra mila li her çar perçê Kurdistanê hene. Yanî heta berî fetrakê bernamecek hebû milê ku darî dikir ew kesê ê bi rehmetiyê Mela Mustafa re bûn wexta ku çemê Aras derbas kirin. Kesin gelkî temen gewre bûn, emrê wan gelkî mezin bûn yanî nêzîkî 100 salî bûn. Ji cimla wê gotin ku wextê em çûn berî em çemê Aras derbas kin qala eşaira dikir û çilo em 500 siwar bûn em û hestê xwe û çilo nan didan me. Yanî heta gotine em çûne min dît xityarekî wan gotî em li eşîra mila rast hatine û qedrekî mezin ji me re girtine. Nan dane me wî 500 siwarî ye. Yanî 500 siwar bi Mela Mistefa wextê dî çûn Rûsya Piştî înhiyara ketina dewleta Kurdî a Mehabadê 1946 a. Belê. Mala bavê Cemîl jî ava, şeva ma xweş. Bimîn xweşiyê, gelekî spas, gelekî spas. Ser serê. Dîsa ez çavê we maçî dikim, înşallah me carek din hevdu bibînin. Me derkevin ser qenata te. Em gelkî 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 ez kêfxweş bûm bi we re. Teşerruf dibim û teşerruf dibim carek û di du û sisiyê din jî tu derkev. Ser serê min, ser serê min. Spas, şeva ma xweş.